Artêşa rejima Sûriyê derbasî bajarê Dirbêsiyê bû. Li gundewarê serêkaniyê jî grûpek çekdar ser bi Tirkiye ve ku diziya mal û milkên Kurdan kirbû dor pêç kiriye. Piştî 7 salan ji kontrolkirina PYD û çekdarên bi ser ve yekîniyên artêşa rejima Sûriyê roja yekşemê 27 Cotmeha 2019 derbasî bajarê Dirbêsiyê bûn piştî ku Qesedê jê vekşiya. Jêderna xwecihî ji bajêr eşkere kirin ku duh êvarê çekdarên rejimê destpêkê da li taxên Rojavayê Dirbêsiyê piştre li hemî taxan belav bûn. Hemî dergehên çûn û hatinê bo bajêr di nav wan de derdora nexweşxaneya El Elî li taxa Bakur ku beramberî dergehê sînorî bê Tirkiye re ye hatin kontrol kirin. Di heman mijarê dewl aliyekî din artêşa rejima Sûriyê derbasî gundewarê serêkaniyê jî jariyê Bakur û Rojhilat vebû piştî ku bi dehan gund kontrol kirin ta ku gihîşte gundên Kisra, Tilidyab û Zerkanê herwiha gundewarê Til Temer jî derbasî hejmarek gundan bûye. Jêderna medyayî Sûrî tekez kirin ku artêşa rejimê 105 çekdarên grûpa Sultan Murad ya Turkmanî ku ser bi Tirkiye ve ye û yek ji grûpên beşdar di operasyona Tirkiye leşkerî de li ser Kurdistana Sûriyê li bajarokê Mebruka ku li başûrî Rojavayê serêkaniyê dikeve dor pêç kirin. Li gorî heman jêdaran grûpa bi navê Liwa Sultan Murad berê wê li revê bû ku barê wê jî mal û milkên welatiyên sivîl bû. Ji zêr, otomobîl, pez, dewar, milkên taybet piştî ku mal tev talan kirbûn. Di vê derbarê de Ajansa Rûsyê Lyawm li ser zarê jêderna xwecihî ve guhest û got grûpên çekdar bê taybet Lîwayên Sultan Murad Muhammed Fatih bi proseyên dizî û talankirina milk û malên xelkê jê terektor, otomobîl, motorsklêt, berhemên dexl û danê zeviyan zêrên xelkê ku tev ji encamên şer derbeder bûne li gundên Ehras, Menacîr, Amiriya, Lêlên li başûrê Rojhilatê Serêkaniyê dizîne. Dubare belavbûna artêşa rejima Sûriyê li deverên sînorî yên Kurdistana Sûriyê bi Tirkiye re di çarçoveya rêkeftina Sûçî ya navbera Tirkiya Rûsyayê de hatiye ku du hesedê vekşana xwe bi giştî ji sînor li gorî wê rêkeftinê ragihandbû hevdemî ku rejima Sûriyê li şûna wê cê xwe digire.